Rêz û silav temaşevanên delal. Ji welatê Kazakistanê ji bajarê Almaty. Hûn ser kanala Romî Mugayev ser sera ser çava hatine. Em îro bûne mêvanên mala Apê Polat. Ev merivekî gelekî baş e. Pir zanî, aqilbend. Em îro dixwazin bizanibin dîroka malbata wî û wextê Sovyetê berê, wextê şerê mezin malbata wî çawa hatine Kazakistanê ji Kafkaziyê. Ana возле дедушки. Дедушки айда. Во. Ага. Xwedê me bêmezina meke. В сегодняшней передаче я расскажу и познакомлю вас с очень замечательным и прекрасным человеком Апе Полат. Апо Полат – это тот человек, который заслуженно обладает большим авторитетом и уважением среди всех жителей города Каскелен и не только. Является почетным старейшиной и человеком, к которому всегда можно прийти за отдельным, нужным и полезным советом. Aleyküm selam, selam. Ez îro gelekî şa me ji ku ez îro mêvana malê we me. Xwedê emrê dirêj bide we. Ver herune kuram, ver herune. Kuramın. Mêvan, mêvana Xwedê. Mêvana Xwedê. Te mêvan incitmiş kir, te Xwedê incitmiş kir yek e. Em vira du salan şûnda dikevî 80 sal em ê vira ne. Em jî 78 sal em ê vira ne. Kî kî hatiye rûye vira hatiye rêya dinê û jê 78 salê ne. Kurmanca çilon ketine vira. Wana baharê datine ew ê ceylew pez dawara xwe xwayê dikirin, payîzê şûn ve diçûn. 37 salê wana hatin, granîta girtin, poyezê tije kirin, pez dawara wana, var dewleta wana. Vala sala şandine vira Kazakistanê. Çel çele sarı, çel çele sarı şeniyeme, şeniyeme. Çuton ki şeniyeme kurmanç, şeniyeme kurmanç. Gürcistanê rayonu Atpinze şeniyeme tiji vagonan tavarnyak, tavarnyak. Zivistanê. Zivistanê, zivistanê. Tişmişte bana, test bana git sandı. Peze, davare, git sandı. Zêr ji gelek bû. Erê. Bana tiji vagonê kirin. Tiji vagonê kirin. İstanbulki nîve simiyayê kete Özbekistanê, nîve simiyayê kete Kazakistanê, Kırgızistanê. Hemiş bû. Nava rê de nayiştin kesek telefûse nayiştin wana tavşirmiş erdê bike. Saldatan da David. Nayiştin. Erê eger mir Davidin Erê, derve. erê. Ji poyez de erê. Erê. Ama çel çare salê şeniyeme ematın ketine canatırmışı. Şeniyeme kete canatırmışı. Şeniyeme kete canatırmışı. Ev bav û diya we. Ha? Bav diya we. Erê, bav diya min, bav diya min, bira min, xuşka min. Xuşkakî min, yek jê pîrkakî me. Jê derê hat dekete bira. İ xuşkakî min bira canatırmışı telefû. Ew Urus diwen kor. Kor? Bale çumoy. Ha kor, kor, ses ses. Kor. La bale. Evet. Doktor vasalana çit geryan. Felçer hat. Ничего нет, укол, мукол нет, все. İda danzda sezda salin çu. Rahmetiye Bremen kuşkamı var. Vasalana примерно xuşkamın 20 salin, 25 salin bu. A Bremen 15 salin bu. Şeniyeme Yana turmuşu. Hatan 56 salê, hatan 56 salê bin komendant. Nikarin derve bigerin. Derekê de bê îzin, derekê de nikarî erê. Bêzina dewletê. Erê. Kak pristupnik. Erê tiştek. Hatiya, hatiya. Şêniye neklê kêfê, li boş gundî, kalke bave te jê çû frontê. Ez rind zanim. Amîş bû. Şêniye Tumukê, Mirîşxanê, neklê kêfê. Ez te re bêm. Nav şêniye me de, nav şêniye me de mêr vapşê tune bû. Kal û pîr, zar, jin. Tiyo. Amîş bû. Giş çûne şer. Ha? Guş çûne şêr. Erê, mêr çûne şêr. Wê momentê, wê momentê primêna şêniye me bêzdeşîtnê. Erê. Bêzdeşîtnê. Anîn huşandine vira. Anîn huşandine vira. Şûn va çûn, Qaraçay, ez te re bêm, Çîçên, Îngûş, wana hîştin. Toka şêniye me nehîştin. Kurmanc nehîştin. Kurmanc Tirk ve nehîştin. Nehîştin. Syo, atirê dene, tika dene, atirê dene. Hemî şû. Ez inge çel nehanim. Faktîşkî inge çel nehanim. Bav û diya we ji yanî ji çi gundî derketin Gurcistanê? Diya min Neklekêfê. Bavê we? Bavê min bava wayî kalke min Lezgî bû. Miletê Lezgî bû. Erê. Kalke min êta Lezgî bû. Erê hûn nîvî Lezgî nîvî Kurmanc in. Erê. Çend zara we heye apo? Inge min? Erê zara we çend zara we heye? Anuka sisê zar in. Du qîz kurek e. Du qîz kurek e. Erê. Torina we çi heye? Ha? Torina we çend heye? Torina min. Inge kur yek e. Inge qîzê inge vira sisê wê derê pênc. Heşt î du pravnûk hene. Xwedê re şikur hûn nikarin ji bijmirin çi pir in erê. Erê. Xwedê re şikur Xwedê emrê dirêj bide we. Sava miletê Kazax çi dikarin bibin? Şênê Kazax. Şênê Kazax ingek vira. Inge vira. Kazaxa vira. Em ketine nav vira Diya min digot çiton ki wana arme kirin. Arme kirin. Şêniyê me, ar şêniyê me kirin. Ar dikirin. Nan didanê nû nehiştin birçînan şêniyê me qir bibe. Xwişka min digot wana em em êvarê em rûdiniştin ge me duê tişek tune û bixwin. Wana tanî nan mal dipatin tanî didane me şto bi şêniyê me teve bixwin. Anmiş tu yî? Erê. Êsrij dixwazin ji çavê min derketin. Erê milete kê. Milete Qazax. Milete Qazax. Ez te re bibêm însaf merhemet şêniyê Qazaxan hemû wextê hemû wextê nuka jê nuka jê nuka jê şêniyê Qazaxan eger çek lazim e armeriyan dikin armeriyan dikin Hemê wextê meriyan va meriya mîrek kîkî rojê digire nimê dike dêma hurmeta wayî digirin. Ev ji Musulman in giş erê. Erê. Miletekê rind in erê. Erê. Kazax miletekê rind in. Milete xerab tune. Milete xerab tune. Meriya xerab heye. Meriya xerab. Nav lûboy miletî de meriya xerab heye. Bira kurmanc be, ûris be, nêmês be, qazax be, uygur be, kî dibe bira be. Milet rind e, lûboy milet rind e. Dîsan ji ez dixwazim ji we pirs kim, yanî milete me re kinoke ser we dinirin hûn dikarin yanî silavekî xwe biçin hemiyê re, yanî ji Kurdistanê, ji Kafkasê, ji Rûsya ser we dinirin nuke. Hûn çi dikarin cahîle re bêjin? Çi bikin vira cahîl, çi nakin? Cahîle re bême çi? Bira Hinekî xwe terbiye bigirin. Terbiye. Bira zanibin mezinan, çûkan. Bira mezinan, çûkan zanibin. Bira zanibin. Bira mezinan hürmetlemiş bikin. Если ты человек, я вот примерно, я всегда своим внукам говорю, всегда будьте терпеливы. Терпеливость. Если терпение есть, это золото. Самый сильный человек какой, знаешь? Ну, догадываюсь. А? Догадываюсь теперь. Терпеливый? Самый сильный человек, это который переборет сам себе, свое эго. О. Если ты сам себе переборешь, Аллах тебя будет любить, народ тебя будет любить, люди будут любить, и семья будет тебя уважать. Самое главное себя перебороть, а то люди кого-то всегда хотят. Надо Да. себя. Себе. Так что человек должен за собой смотреть. За собой. Какой ты человек? Кто ты такой? Для чего живешь? Зачем живешь? Для чего? Зачем живешь? Самое ценное в человеке что? Разум. Разум. Надо ценить свой разум, когда он есть. Есть молодость, пока надо ценить молодость, когда он есть. А потом уже Не вернешь. Не вернешь, ничего не вернешь. Ты понял? Spas apo. Dîsa jî ez dixwazim pirs bikim hûn nimêjî dikin erê? Erê. Xwedê qebûl bike niyeta Xwedê we. ji te razî be. Nav dilê we çi heye bira Xwedê duayê we giş qebûl bike. Yan hûn çend sal nimî dikin? Ez te re bibêm nuka ez te bixapînim na xelqê bixapînim na ez Xwedê nikarim bixapînim. Ez te re bibêm rovna polностью ava vê rê Xwedê ez 32 sal in sekînim. Xwedê qebûl bike. Famiş bû. Erê. Xwedê qebûl bike baba. Erê. Hûn jî ez zanim hûn yanî kitab xas dikin bixwînin erê? Arap tu dey hala Qurana min de binêr. Dey dibînî? Апо Полат очень любит читать на нескольких языках, в том числе и священные коранические тексты. Он подарил мне один из своих экземпляров священного Корана, который в будущем даст Аллах, я буду читать. Ez ê wextê bixwînim, ez ê ji Xwedê dua seba we bipirsim. Ev e Quran e. Kurana Kerîm. К сожалению, на этом моменте наша передача подошла к концу. Выражаю свою отдельную благодарность внуку Апо Полата Сабиру за то, что он помог мне в видеосъемке. И, конечно же, самому Апо Полату я безгранично благодарен за то, что он позволил мне сохранить это для истории, для наших будущих поколений. Всем удачи, всем добра.